Tiştek xweş e mirov li fîlman temaşe bike helbet. û anha ew fîlmê ku em ê lê temaşe bikin li Amedê ne. Li Amedê sêyemîn Festîvala Fîlman a Amedê dest pê kir. Kengî heftê mehê û heta çardehê mehê wê dewam bike. Gelek fîlm têde hene. Fîlmên metraj dirêj, kurtefîlm, belgefîlm. Fîlmên Kurdan, fîlmên bi Tirkî, fîlmên ji qada navneteweyî hatine li festîvalê ne û mêvanên we ne. Di beşa fîlmên metraj dirêj di pêşbaziyê de 16 fîlm hene. Ez dibêjim xey nîvî zêdetir êwan min temaşe kirine. Li ku derê li festîvalên din min temaşe kirine. Nîvî zêdetir. Yên din hinek jê nû ne û hinek jî min nikarî temaşe bikim. Axir li ber destê me 16 heb fîlmên metraj dirêj hene di beşa pêşbaziyê de û piraniya wan jî fîlmên xweşikin. Wek min got nîvî zêdetir min temaşe kirine lê bi taybetî sê çar ji wan ez ê pêşniyar bikim. û di rêza yêkê de fîlmê Zalava ye. Derhêner Erselan Amirî kişandiye. Min li Festîvala Stenbolê temaşe kiribû. Fîlmek fantastîk e, fîlmek mîstîk e, fîlmek gelekî cuda ye, gelek balkêş e. Wekî serdem dibe salên 1970'yî. Wisa dibe ne ku bi wan salan ve girêda ye. Di nav hemû fîlman de herî pêşî ez ê vê pêşniyaz bikim. Zalava miheqeq temaşe bikin. Şevket Emîn Korkî fîlmê Ezmûn kişandiye. Demek ki li başûr meseleya ezmûnê her xerecir bû. İnsanan bi hîleyan dikir bikeve cihekî, were peywirekî. Şevket Emîn Korkî jî fîlmê xwe li ser vê yekê saz kiriye. Balkêş e. Fîlmek din hene son ne? Kurdwîn Eyûb kişandiye, li Ewropayê kişandiye, guherîna rewşa Kurdan, rewşa ciwanên Kurd a Ewropayê xweş tîne berçavan. Belkî hinek parçeyekî ji derhêner bi xwe jî di vî fîlmî de heye. Lê bi vî fîlmî em dibînin ku li Ewropayê Kurd ber bi ku ve diçin. Dema meseyê kiribû gelekî me eceban dibû. Balkêş e. Ji bo ne tenê ji bo sînemayê, ji bo fêmkirina meseleyê jî fîlmekî ku derd keve pêş navê pêşbaziyê de. Fîlmek din heye Rojbaş, Özkan Küçük kişandiye. Salên notî de şanogerên Kurd li Stenbolê di nav zehmetiyê de karê şanoyê, karê hunerê dikirin. Özkan Küçük ew girtine anîne îro. Doha wan û îroya wan daye berhev. Bi vî awayî wekî din jî wekî min got fîlmên din jî wekî Hêvî, wekî Behna Şevê, wekî Uçan Köftecî, nîvî zêdetir fîlmên vê beşê min temaşe kirine. Lê bi taybetî ew sê çarên ku pêşî me xal kir û serî de jî Zalava dibêjim temaşe bikin. Ne tenê ew helbet belgefîlm hene. Balkêşin. Hûn dizanin her yek parçeyekî dîroka însanan nîşan didin. Axir Festîvala Fîlman a Amedê li benda me heta çardehê mehê dewam dike.